وزیر برەڤانیا تورکیە dibêje wê dirojên bêde danûstandin di navbera Tirkiye û Moskowê de derbarê rêkeftina Idlibê dest pê bike û amaje bi destpêkirina dewriyên hevbeş di navbera Tirkiye û Amerîkayê li min bicê kir. Xulosya Kar wezîrê berevaniya Tirkiye ragihand ku hejmarek mezin ji çekdarên tundra û li gel çekên xwe giran ji devera bêçek li Idlibê vekişiyan û amaje kir ku bi rêjeya not ji sedî binpêkirinên rawestandina şer li wê deverê kêm bûye. Erê divê derbarê de Kar wezîrê berevaniya Tirkiye eşkere kir ku derbarê rêkeftina Idlibê û hin pirsendî wê Tirkiye li gel wezîrê berevaniya Rûsyayê sêrgişwî got danûstandinan bikin. û tekezî li ser berdewambûna karê hevbeş di navbera her du aliyan de derbarî Sûriyê ji bo bi destxistina serkeftinên meztir kir. Erê derbarî min bicê wezîrê berevaniya Tirkiye got ku li Gazê Eyntabê di nehêvê mehê de rahînankirina hevbeş di navbera artêşa Tirk û Amerîkayê dest pêkirine û taniha jî berdewam e. Lê piştî bidawîbûna rahînanê wê dewriyên hevbeş li min bicê dest pê bikin. Kar herwiha got jî ku Tirkiye bi rûbera 2000 kilometreyên çargoşe ev dever paqişkiriye herwiha 3000 çekdarên Daişê de proseya Mertala Firatê de derkirine. Beriya çend rojan jî Ajansa Anadolya Tirkiye li ser zarê jêderên diplomasî ragihand ku Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye û Donald Trump serokê Amerîka bêriya peywendiyeke telîfonî de derbarê rewşa Sûriyê û bi taybetî bajarê Idlib û Minbic tekezî li ser giringiya rêkeftina Idlibê û giringiya cîbcîkirina nexşareya derbarî Minbicê di zûtirîn demdekirin.